Xêr hatin ser çava. Ez wek dayika Mihemedî xwarinêt Akrê ku ez radibim bi çêkirina xwarinêt kurdewarî wekî îprax, tirşik, dûrik, kiftkêt Helebê, borek, biryanî her xwarineka kurdî ku divêt ez çêdikim. Ez ê beşdar bîm ev ro fîstevala Akrê de. Xêr hatin ser çava. Ev cure fîstevala çend girîng in? Ev cure fîstevala gelekî di girîng in. Do em berhemêt xwe yê di xwemalî bi deyne nasîn bo xelkê derve. Baş e xelk çend girîngî daxwazkirina xwarinê de bi şêwekî online? Bi xwedê zor zor daxwaz dikin çunkî xwarinêt kurdewarî ne û yanî bi destê yanî mirov mal çêdiket pakijin û yê di malê ne. Xelk nûke pitir xwarina çêdiket kebaniyê xwe mandî diket yan teleb diket? Ne bi xwedê zor beyo zor beyo jina hemî teleb dikin. Yanî kebanî kêm ê dima hemî teleb dikin. Erê walla. Baş e zelamê te çendî harîkar e digel te bo wê karê te? Xwedê babê Mihemedê zorê harîkar e digel min. Baş e pitir çi cure xwarinek xelk hez jê diket? Xwedê taybetî îprax. Îprax dûrik kiftkêt Helebê heve û kode. Belê. Baş e eva çend sal e tu vî şûlî dikî? Eva bo mawê 4 sal e ez vî şûlî dikim. Elhemdulillah min cihekê met'emeka kiçkeş ya bi xwe vekirî.